Dem baş hezkiriyên sînemayê. Çarenûsa bi çîrokî ya Emily Paulon fîlmeke romantîk komedî ya Fransî ye ku ji aliyê derhêner Jean-Pierre Jeunet ve hatiye çêkirin. Audrey Tautou di rola fîlmê ya sereke de dileyîzte. Fîlm sala 2001 li Parîsê hatiye çêkirin. Mijara fîlmê li ser jiyana jineke ciwan a bi navê wê Emily Paulon dirawestîte. Emily hêj temenê wê biçûk, dayika wê jiyana xwe ji dest datin. Ji ber hindê aliyê bavê xwe ve tête mezin kirin. Piştî mezin dibît bi tenê serê xwe di apartmaneke biçûk a Parîsê de dijîtin. Di kafeyekê de pê karmendiya xizmetê jiyana xwe rêve dibit. Rojekê Emily qutiyeke veşartî di nav dîwarê mala xwe de dibînîtin. Piştî hingî jî biryarekê didetin ca xudanê tiştên qutiyê de peyda biketin. Ew bûyer jî di jiyana Emilyê de dibîte destpêka guhertinên gelek tişt. Mesela Emily tesîreke bi çîrokî li ser jiyana mirovên li derdora xwe diketin. Ji bo çareserkirina meselê gelek kesan rêyên afirîner dibînî û keyfa wan xweş diketin. Mijara fîlmê ya sereke hêza girêdanên di navbera mirovan de ne. Fîlmê de baweriyek heye ku ramanên piçûk jî di jiyanê de dikarin cidahiyên mezin çêbikin. Rastî jî atmosfera fîlmê rengîn bi çîrokî çêbûye. Gelek cihan de dîmenên fîlmê xeyalên mirov pêk tînin. Muzîka fîlmê ji aliyê Yann Tiersen hatiye çêkirin. Yann Tiersen jî bi hêzek kûr ve atmosfera fîlmê ya bi çîrokî didete pêş çav. Ew fîlme di sînemaya Fransîya de gelek tête hesibandin. Di qada navnetewiyê de jî serketineke mezin e ji bo sînemaya wan. Di dawiyê de jî dawiyê de jî wihê dibêjim. Min li gorek zanîna xwe vegera navê fîlmê kir, helbet dê pêşerojê de derfet çêbin ca ku fîlmê bîhaniyan vegera wan bi kurdî bête çêkirin. Ji ber hindê ez niha de lêborina xwe ji lêkolînerên vegerê dikem dixwazim. Min hindî zanîna xwe navê fîlmê vegera. Spas ji bo guhdarkirina we. Dem baş hezkiriyên sînemayê.